Helbete hestiyariya pêvajoya têkelbûna Hesedê digel artişa Sûriyê bêguman boçûnên cuda ser hene. Her çend rêkeftina dehê Adarê heye çend xalan pêk hatiye, nexşerê hatiye destnîşankirin. Lê welatên herêmî hestiyariya wan heye, di nav xwe ya Sûriyê jî bi rewş bawekê din e. Heta evê yekê rehendekê nêvdewletî ji vir dike. Temaşevanên ji bo nimûne ew civîna îro tê gotin ya navbeyna Hesedê û hikûmeta Şamê bi rê ve çûye. Sebaretî vê pirsê fermandarê hêzên hevpeymaniya nêvdewletiye bi serokatiya Amerîka jî tê de beşdar bûye. Mêvanekê me hêja heye ji aliyên peywendîdar Birêz Fethullah Huseynî, endamê nûneratiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê digel me ye. Kak Fethullah dema te baş be. Tu zanî jî ev civîne di tewqîteke hestiyar, di keşeyeke hestiyar, di guhartinên hestiyar de bi rê biçin. Helbete heta niha bawekî fermî bo medya çi nehatiye gotin, lê li gor peyvdarê Hesedê be civîn erênî derbas bûye. Rewş çawa ye? Yani bi rastî ev civîna yekem e di 2026 de nemazeg yani li gor rêkeftina her du aliyan Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Katî a Şamê ev ê serê salê ew rêkeftin cêbecê bane bi her heşt xalê xwe ve sewan ser seîdê leşkerî bin yan ser seîdê îdarî bin yan ser seîdê ke rêkeftin ser hatine kirin belam ji ber diyar e dem têra wan nekiriye mesela a Gelek gelek aloz in mesele, aloz in meselê leşkerî ne, meselê îdarî ne, meselê cografyayê, mesele ê şiklê hukmê Sûriyayê de hatû. Îna mazek her du dîfaktoyê gewre ne îro di hundirê Sûriya de, Hêza Sûriya Demokratîk e û hikûmeta Katî a Şamê ye. Li ber awa jî wekû hazirbûna welatên garantor jî ev e cihê dinyayî ye ge inûva ev rêkeftin her berdewam e û ev rûştina îro jî berdewamiya Civîn û û liv û kobûnivê ê berê bûn. Ji ber ewa jî bi kul tekîd erênî yê wextê her du alî li hevdu rûnin û hîn jî welatên garantor berdewam in ser peymanên xwe gikarî bin vê rêkeftina hanê necahet bînin. Hêza Sûriya Demokratîk israrek li cim wê heye gi vê rêkeftina hanê necahet bîne û diyar e hikûmeta Şamê jî yanî ev hingavê wan dixwazin vê mesela hanê lez bikin lê dîsê em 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 vedigirîn ew bi girewendiyê gildû hikûmeta Şamê dihêle hindek asteng bêne pêş û ev yanî wilo ne bi rengekî bi lez ev binûdên vê rêkeftina hanê cêbecê bin. Eger zûtir cêbecê baya eve ziyade ziyatir li salekê ye hikûmeta Bişar Esed ketiye hukmê hizba Be'es nemaye ev bê însiyatîfek lay wan heba gi me karîbû zû bi zûtirîn kat em karîbin şiklê melamihê welatê xwe resim bikin. Em karin aştewayeke navxweyî di nav pêkhateyên Sûriya de bikin. Miletê me û pêkhateyên Sûriya gelekî zerarmend bûn ji wê şerayê navxweyî ê mezhebî û taifî ge 14 sala berdewam kir û Sûriya bû gorepaneke vekirî bo sîraatên herêmî Belê birêz Fethullah, tu zanî jî rewşa Sûrî rewşeke gelekî aloz e. Her çend e rejim hatiye guhartin ya berê. Belê. Lê niha jî cografya Sûriyê dabeş kiriye. Hêzên herêmî û nêvdewletî hebûnan tê de heye. Rewş gelekî hestkar e. Peravên Sûrî li gor berpirseke Elewiyan do bi Kurdistan 24 ragihand ku heta niha 17,000 Elewî hatine kuştin. Ji xwe tu dizanî rewşa Durziyan jî çawa ye. Yanî di vî serûbendî de yekê ji babetên herî hestkar mijara tevlîbûna Hesedê ye digel artişa Sûriyê de. Li gor ku medyan belav kiriye her çend weke Hesedê dibêje pêwîst e bawekê fermî em rabigihînîn şûnda ew zanyariyên rasteqîne ne. Dibêjin ku rêkefne ku civîn berdewam bin. Saleke civîn berdewam dikin. Lê bawayeke praktîkî çi nehatiye dîtin? Gelo ev xwe ta çend metirsî ye? Her divê civîn berdewam bin ji ber Sûriya ji aloziya xwe derneketî yek. Şerê navxweyî piştî çûna helahetina Esad û nemana Be'es şerê navxweyî nesekiniye. Bi pêçewane we di hindek herêman de şer tundtir bûye. Yanî wek nimûne di herêmên Elewiya de caran Şerê Taifî tune bû, lê ana di şerê berava Sûrî de şerekî întîqamî gelekî dijwar heye beramberî pêkhateya Elewî. Ev e metirsiyeke mezin e. Tu bixwaze aştiyekê li welatekî biçespîne, ev ê te hemû pêkhateyan li ser mêza diyalogê bang bike û rûnên û çarenûsa welatê xwe em resim bikin. Caran dirûz deng ji wan dernediket, ana dirûz serbixweyê dixwazin. Ne bes teedudiyê û lamerkeziyetê, wê jî refd dikin. Yanî welatekî rast e perçekî û bi sedê car me tekez kiriye nexşeya Sûrî nexşeyeke perçekirî ye. Lê tiştê ge em wekû Kurd, wekû Hêza Sûriya Demokratîk, wekû Rêveberiya Xweser. Em tekeziyê li ser wê dikin ke em bixwazin welatê me bimînin yek perçe ebê em bi rengekî nenavendî milmilane gel hevdû bikin. Em mafê hemû pêkhateyan têxin destûrê di ew destûra ku hatiye nivîsandin em ilga bikin. Em yeka nûh binivîsînin, hemû pêkhate çarenûsa xwe resim bikin. Hemû pêkhate derîbak mezin bir hundirê Sûriye dane. Belam nabe taîfak tenê hukum bike û hemû taîfeyê di û pêkhate û neteweyê di feramoş bike. Ev e tiştekî qet'en ne cî Belê lê li gor ewa tête dîtin hikûmeta Veguhêziya Şamê bi tu awayekê ew şêwazê îdarekirina ku Bêguman Bakurê Rojhilata Sûriyê û aliyên din dixwazin qebûl nake. Dibêje êdî Sûriya yek welat, yek dewlet, yek elem, yek ziman û heta dawiyê ye. Yanî ev na navendî li cem hikûmeta Sûriyê heta niha bi awayê dabeşbûnê tê. Heta welatekî herêmî jî li dûr vê yekê hestkarî heye. Yekê ji bijarê tezker Kayk Fethullah me vê pirsê jî behs kir. Mebesta min e behsê şêwazê tevlîbûna Hesedê di nava artişa Sûriyê de bikin. Ev e ji hemû pirsan hestkartir e tu zanî. Enî serinc ser heye. Bo nimûne Tirkiye bêje pêwîst e tak tak be. Enî ew formê dabeşkirinê an ku ya bi tevlîbûnê gel li ser çi binema rêkefne, wê çawa be, li gor rêveberiya xwe ser pêwîst e tevlîbûn çawa be, bi çi rê û rêbaz be. Yanî ew yek reng û yek al û yek ziman û yek netewe û yek pêkhate û yek taîfe ge hukum bike, Ew bû sedema serekî gihişt Hizba Be's nemîne û Bişar Esed bireve di şeveke tarî de ji Dîmeşqê bero Moskove. Divê em teşerukiyetê qebûl bikin. Eslen şoreşa Sûrî di 2011 de hat dagirsandin dijî ev prensîbên gi hebûn hundirê Sûriya de yek al û yek ziman û yek pêkhate û yek netewe û ê dinê hemû firamoşkirî û serwatê wî welatî jî bo yek pêkhate bûn. Evane qet'an çarçewa qonaxa pêş 2011 çû nema Divê bê jibîrkirin û ne Ehmed Şera û ne êr piştî Ehmed Şera karin vê mebde'ê hanê carek din hundirê Sûriye de biçespînin. Qet'en ne Kurd qebûl dikin, ne Hesedê qebûl dikin, ne Îdara Zatî qebûl dike, ne Dirûz qebûl dikin, ne Elewî qebûl dikin, heta Sunne jî qebûl nakin ji ber ku dizanin ev bibin dîktator û dîktator cihê wan di Sûriye de hatû de tune ye. Şeklê derbasbûna Qesedê di nav artêşa Sûriyeyê de hatû de, divê berî giştikî em wê artêşê bê dîtin. Ew artêş ka kî ye? Begrewendê wê çi ye? Çend cara me behs kirî di vê mesela hanê. Di wizarek heye bi navê Wizareta Bergirî, belam supa tune ye. Divê newata Sûriye, supaya Sûriya de hatû Hêza Sûriya Demokratîk e. Hêza Sûriya Demokratîk bi hêza xwe, bi mîheniyeta xwe, bi pêkhateyê xwe, bi kesên ku bergirî li ber pêkhateyan kiriye, cografyak parastiye, demografyak parastiye, nexşeyek siyasî di destê wê de ye, hindek herêmên ji xêrî herêmên kurdî di destê wan, divê ev nimûneya hanê yanî taybetmendiya wê bê de parastin di Sûriyaya dahatû de û di şeklê hukmê Sûriyaya dahatû de divê biryara leşkerî di destê Qesedê de hebe. Qesedê ne hêzeke hatiye têkeve dimnê hêzekê di keheyî. Paşê Tirkiye dixwaze hêza Sûriye bihilîne di hundirê artêşa Sûriyê de. Eva tiştekî mehal e. Divê taybetmendiya hêza Sûriya Demokratîk hebe wekû heykeliye, wekû tiştê li hev hatiye kirin, sê fereqê wan hebe, sê Gelo ev aliyê ji wan hebe û aliyê Şamê ve dê taybetmendiya bê qebûlkirin jinê hebe. awa tu dibêjî ew Hêzek şert ji û me heyî merc? navê hêza YPJ'ê ye. Ev rêkeftin û divê cêbecê bibe. Rêkeftin yek ji bendê wan cêbecê nebin, yanî ew rêkeftin hemû hildiweşe. Û sedema serekî jî ji ber ge Enqera destwerdana wê gelekî bihêz e di hundirê hikûmeta Ehmed Şer'e de. Divê hikûmet Ehmed Şer'e însiyatîfeke niştimanî li cimî hebe. Ecindatê derekî ferd neke ser Qesedê, ecindatê derekî ferd neke ser pêkhateyên Sûriya. Miletê Sûrî bi hacetî Aştewayiyê ye, bi hacetî musalahak navxweyî ye, belam divê mafê wan bi rengekî teadudî, teşarukî di hundirê Sûriya de bê parastin. Kak Fethullah, tu çend wekû berpirsekî Rêveberiya Xweser ku çavdêriya rewşê dikey, tu bi hîvî, bi umêdî ku ew rêkeftin bête cîbicîkirin gelo vê salê de? Baweriya min de wê wê kobûnewe li dû kobûnewê hebin. Ew ê gelekî ne bi lez be jî. Ji ber hînê yanî ewraq xeltil ewraq gelekî pir hundirê Sûriya de. Bi taybet gi Şam heyaneka ne cedî ye. Gelek nerînên leşkerî di hundirê Şamê de ne. Şam yek nerîn cim wan tune wek Hêza Sûriya Demokratîk. Yek biryara leşkerî heye û cêbecê bibe. Fermandarekî giştî heye û kare temsîla hêza xwe bike. Û rawişkarî wî jî hene. Belam Ehmed Şer'e gelek nerîn li cim wî hene. Ser astê siyasî gelek nerîn cem wan hene, ser astê diplomasî gelek nerîn cem wan lê ser astê leşkerî nerînê herî zor ser astê leşkerî ne. Berî em derbasî stûdyo bin aneka êrîşê wan heye aneka jî li hindek herêmên Qesedê hene. Ev e problemeke mezin e. Wate ke Ehmedê Şer'a nikare kontrola hêzên fesailên ke di hundirê artêşa wî de hene. Nikare kontrola wan bike. Ev xwe jî pirseke giring e û pirsgirêkeke cidî ye jî helbete. Kak Fethullah tu zanî? Yekser har dibin. Tu zanî artişa Sûriyê zêdetir artişeke taîfî aydolojî bû bi dehan salên derbas bûyî. Eger te dît Misirê rewşa wê çawa bû, Tûnisê çawa bû bes artişeke nîştîmanî bû tedaxul di sîraê siyasî de nekir, rewşa wan aram bû lê ya Sûriyê heta niha berdewam dike. Eva te gotê artişa nûke jî bi dehan grûpên çekdar, aydolojiyên cuda, bîr û bawerên cuda pêk tê û bi cinsiyên welatên cuda jî pêk tê. Gelo Hesedê digel van çawa wê bi hev bikin yanî heta eger yek jî bigirin. Û pêştir jî bêguman tecrûbên xerab jî digel heta dibe Ev problema me mezin e. Ev problema me mezin e. Ev problema mezin e heya aneka biryara gelek ew fesaelanê cora û cor biryara wan ne ji Dîmeşqê ye û ne di bin kontrola Dîmeşqê de di bin kontrola Enqere de û Enqere jî naxwaze Çareseriya siyasî li Sûriya bêtetî, naxwaze aştî li Sûriya bêtetî. Dizane Tirkiye armancek li cimê heye destkeftê Kurda tune be û dizane di Sûriyayê de hatû destkeftê herî mezin ê netewa Kurd be. Destkeftê herî mezin wê hêza Sûriya Demokratî be ke tu bike neke emro yanî kesên ê fermande tê de û hêza hêzên Kurdî YPK û YPJ tê de zal e. Li ber ewa jî Tirkiye naxwaze aştewayî bêdetî û koalîsyona Erebî li cim xwe Çend sala xwedî kir murahinat ser kir ê taifî feşel anî. Aneka dixwaze murahinê ser şer'e bike û ser şîbanî bike di qenaatê min de Tirkiye zîdî wilo nemekar destwerdan bike. Tiştê hebû xera kir Tirkiye. Û ew fesailê murtezeqe di hundirê supaya Sûriye ge aneka li hundirê Şamê ne. Ev jî problemeke mezin e. Li şûna ge gitkarî bi helekê çareseriyekê bo wan bîne di haleteke awarte de hatin gel Ehmed Şer û grûpa Qaîdê şer kirin. Divê teswiya wed'ê wan bibe ki derkeve ji dervî Sûriye. Sûriye ne bi hacetî kesên biyan bê aneka bergiriyê di ber dikin. Sûriye bi hacetî musalahak navxweyî ye. Mesailê şer Sûriye tehemula şer nake. Birêz Fethullah ya bi sanahî ye hikûmeta Şamê bi taybetî gel şerekî wa fesaila gel hêzê Sûriya Demokratîk Belê Serokê Qonaxa Veguhêz ya Sûriyê Ehmed Dişareb dîtina te ya bi sanahî ye van hemû bîr û boçûnên cuda grûpên çekdar li hev bixe nexşe rêyekê şêwazekê bo dane. Arasteyekî wan yê hevgirtiye. Bi weke tu gotî niha jî dibe şerê hind van grûpan gel Hesedê de. Berê xwe bike rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çend dijwar e. Hatine dorpêçkirin xerîkê karesatên mirovî dê li wê rê çêbin. Helbete ji aliyê hêzên navxwe yên Sûriyê ve yên niha. Yanî bi vî awayî gel û gotûbêj ser çi esas bi rê ve diçin Ested? Nikare bi rê ve be. Ehmed Şer'a bê biryar e di hundirê va meselanê hanê de. Ehmed Şer'a yaqîn nekiriye ge li muhafazakê hukum dikir aneka li paytextê hukum dike. Yanî dixwaze xewnê xwe cêbicê bike belam ew enasirê xwe yê berdayî bihêl û çi dikin bereqe bikin. Ev problema hanê divê di hundirê Sûriya de bê birîn. Eger neyên birîn ev rêkeftinê hanê jî cêbicê nabin û destwerdana herêmî her maye a Tirkiye bi taybet her maye û zal e û hîn jî Qeraratê xwe ferdî ser hikûmeta Şamê dikin û hindek grûp hene aslan Enqere wan dilivîn û wan diherikîn û ev yek îro êrîşî Qesedê dikin û do jî êrîşî Qesedê dikin û pêr jî êrîşî Qesedê dikin û dora her du gerekên kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê dor pêç kirin ew jî bi saya siyasetên Tirkiyeyê. Ehmed Şera divê însiyatîf li cimî eger na ev rêkeftina hanê jî wê gelek dirêj bibe û Sûriye di vê aloziyê de bimîne û welatên garantor jî heya neka fişarê wan ser Ehmed Şer'a hene, ser Qesedê hene, belam ser Tirkiye tune. Ev jî problemeke mezin e. Divê helek bo Tirkiye bête dî. Tirkiye baş destwerdan di vê krîza hanê kir, hij dirêj bike. 13 milyon penaber bûn, bi deh hezaran şehîd ketin, şereke navxweyî hate dagirsandin, hukmêk behs hebû nema, divê êdî ew jî destê wê bête birrîn û karîbe di hundirê welatê xwe de bibe welatekî dirawsê bo Sûriye. Ne bi wesî li ser Sûriye. Sûriyeyê de hatû ra Tirkiye razî be, razî nebe, welatekî teşarukî bi teedudî bi la merkezî be. Eger na Sûriye perçekirî ye û herek li perçê xwe ye û ew meselê taifî û mezhebî wê nehêle ge hemû Sûriye carek dinê li Şamê ko bike. Malê Birêz Fethullah Huseynî, endamê Nûneratiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê li Silêmaniyê gel me bû. Gelê spas.